Dem baş bînerên zarê Kirmancî ev ê hûn bînin ev e mêşê tengivîn e ku li ber werzê zivistanê barîna befr û baranê yê hatiye nixaftin bi laylon e her wiha derê wanî jî yê hatiye qepatkirdin ku hel manga 11 ve heta manga 2 mêş zor bi zehmet şol ketin û li manga 2 jî bêjin taybetî li 15 du mêşvan careka îdê serdana mêşên xwe ketin û ev laylonê ku ser dibînin li ser havêtin û her wiha derê wan jî dê veketin bo ew ê careka dî mêş şol kete ver rol çiya û çola biketin bo hînana gul û giyay û careka dî ku bişêtin xwe bijîn teve her wiha li manga 4 jî dê mêş ku zor bîtin yan bêjîn şilxê detin ku hindek mêşê te eger mêşa baş bîtin werzê zivistanê ser bêjîn 5 heta 6 îtara bîtin manga 3 û 4 dê ziyad bîtin heta 10 îtara 11 îtara dê çîtin û mêş dê ziyad bî ku mêşa hey eger mêşa baş be ku mamaja pêday 7 heta 8 şilxa jî detin.